Fermandarê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdî ji rojnameya El Monitor a Amerîkî re gotiye ku ew pêşbînî dikin Tirkiye di meha Sibatê de êrîşî bike ser herêmên Kurdan li Sûriyê. Ev pêşbînî hevdemê seredana Brett McGurk pêşvenêrê taybet ê Koşka Spî bû ji bo herêmê. Gelo McGurk çi dilniyayî nedane Kurdan ku Amerîka ne keyfxweş e li hember ragihandinên Tirkiye ji bo êrîşekê? Zana Omer peyamêrê Dengê Amerîka niha bi me re ye. Zana dem baş yanî çi tê gotin li ser vê meselê McGurk çi dilniyanî dane Kurdan ku Tirkiye êrîşê neke? Belê Dexîl ji xwe ew agahî li ser Monitor hat weşandin hevpeyvînekê li gel Fermandarê Giştî yê Sûriyaya Demokratîk Mezlûm Ebdê gotibû ew texmîn dike HSD texmîn dike di sibata bê de ya li pêşiya me got Tirkiye êrîşeke bejahî pêk bîne. Niha Birêz McGurk hîn li gor agahiyê me serdana Herêmên Kurdên Sûriyê nekiriye. Tê pêşbînkirin, tê texmînkirin ku wê ew serdan pêk were. Lê a palkêş ku îro sibehê Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurd PYNK eşkere kir ku do şevê din li gel nûnerê Emerîkayê ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê Nicholas Ranger civiya û di wê civînê de şanderê Emerîkî ji bo partiyên Kurdên Sûriyê tekez kir ku helwesta Emerîka li dijî çi êrîşeke bejahî ya Tirkiyê be. Ji xwe niha HSD jî li ser zarên fermandarên xwe ji bo dengê Emerîka tekez kirin ku ewana texmîna vê êrîşê dikin li himber wê ew haziriya êrîşan dikin û haziriya bersivdayîna wê êrîşê dikin. Lê di heman demê de di hundirê wê hevpeyvîna li gel fermandarê HSDê hate gotin amaje bi wê yekê kir ku kêm caran amaje bi vê bi vê xalê tê kirin ku ti peywendiyên HSDê Rêveberiya Xweser li gel Partiya Karkerên Kurdistanê PKK tune. Tevî got Tirkiye her berdewam veya dibêje got tu cudahî di navbera wan tune ne. Zana çima rayedarê HSDê bawer dike ku Tirkiye wê li Sibatê êrîşî bike? Yanî çi çi di destê wî de heye ku bikaribe bêje ew tişt wê çê be? Ji xwe ji bo çi eveya sereke bi bi yanî fermandarê HSDê Mezlûm Ebdê û fermandarên din yên HSDê her wiha rêveberiya xweser eveya dibêje ku her bi nêzîkbûna hilbijartinên Tirkiyeyê pêwîstiya serokê Tirkiyeyê bi êrîşekê heye da ku aloziyên navxweyî yên Tirkiyeyê bi derve de derxin bi aliyê derve de da ku dengên kesên netewperest di hundirê Tirkiyeyê de wek ku Hesedê dibêje qezenc bike ji bo hilbijartinan ji ber rapirsînên dawî yên ku li Tirkiyeyê li ser meselên hilbijartinan şansên serkeftinê ji bo serokê niha yê Tirkiyeyê pir kêm bûne lewma jî ew texmîn dikin, HSD texmîn dike ku wê êrîşê pêk bîne. Baş e. Bêtir li ser Kobanê di armanca wê de ye. Belê. Em dizanin ku Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê were Washingtonê. Gelek xelk yanî hîvî li ser danîne. Bi taybetî jî berî niha gete dîtibe em digel endamekî Perlemanê Swîdê ji Partiya Sosyal Demokrat axiftin ku ew hîvî dikin ku Washington bikaribe fişarê li ser Enkerê deyne ji bo ku bo nimûne endametiya wan di NATO de pesend bike. Kurda hîvî heye ku Amerîka li vê seredanê fişarê dîsan deyne ser Tirkiya ji bo dev ji êrîşeke wesa berde? Ji xwe MSD, Meclisa Sûriyaya Demokratîk, nûnera siyasî ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk gotibû gerek Kurdên Sûriyê nebin qurbana bazarên tevlîbûna di nav NATOyê de. Û Kurdên Sûriyê ji xwe di ji do de li gel nûnerê Emerîkayê li Bakur Rojhilatê Sûriyê eveya dayrek hat xwestin ku di serdana Wezîrê Derve yê Emerîkayê ji bo Washingtonê rêveberiya Serokê Emerîka Biden fişareke rişt li ser Tirkiyeyê bike da ku vê êrîşê pêk neyne. Li beramberî wê gerekê pêvajoyekê aştiyane li gel Kurdên Sûriyê pêk bîne û HSD amadebûna xwe ji bo pêvajoyekî aştiyê li gel Tirkiyeyê jî ragihand. Belê helbet helbet eva di gotina Mezlûm Ebdî de gelkê diyar e ji manê te re ku dibêje em aştiyê dixwazin. Lê dîsan jî ew ew ê ka ew ê ew ê berevaniyê ji xwe bikin eger êrîş were kirin. Ma ne were? Rast e. Belê Zana Omar peyamê Dengê Amerîka ji Qamişlo bi me re bû gelkê spas.